Belê bînerê ca bînerê Badîna Sat. Bi xweşhalî em û hîn geştinek êc bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameya bername Stêrên Werşî. Me ferdî di vê carê jî em mêvandariya stêreka diya parêzgeha Dihokê keng belê li welatê Elmanya dijît. Yarîkerekê leş ciwaniyê û xudan leşekê ciwan e. Da pitir behsê werzişa xwe me biket hêvî dikem gel me de bimîne. Aras Adnan li sala 1991 li bajarê Dihokê hatiye ser dinyayê û akinciyê welatê Elmanya ye. Her ji zarokîniya xwe heza yariya lejciwaniyê hebû. Navbirî berî biçite welatê Elmanya dest bi yariya lejciwaniyê kiriye û çendîn qaremanî li ser asê parêzgeha Dihokê û Herêma Kurdistanê encam dayne û pileyên baş dest xwe ve înayne. Li sala 2011 beref welatê Elmanya ve çit û li wêrê jî dest bi yariya lejciwaniyê kiriye û çendîn yarî kirîne li ser asê welatê Elmanya û pila yekê bi dest xwe ve înaye. Belê ez Aras Ednan Mihemed Tar xelkê Dihokê me, ji dayik bû 1991 me û sala 2011 belef welatê Elmanya çûme. Sala 2005 min dest avêtiye vê yariyê li hola Pîris li Sîka Dihokê û teqrîben 2011 wexte ez derketîm berî ez derkevim ji 2007 heta 2011 min beşdarî kirine di bitolet Qaremaniyê Dihokê da û yê ji dervey Dihokê her wesa û pilayekê bi dest xwe veyna hemî gave û palderê min di vê yariyê de yê destpêkê yê ku min dest avêtiye vê yariyê Mihemed Wermêlî bûye. Tê de niyasîn vî navî dibêjin Mihemed Wermêlî belku gelekî di niyasin dibêjin Mihemed Zêringir. Belê û sala 2008 bû 2009 Azad Şingarî dest avêtiye vê yariyê ku harîkariyan biketin vê yariyê de teqrîben ta ez derketîm jî palderekê gelekê baş bû min vê yariyê de û wek ku dibêjin rahênerekê gelekê baş jî bû min gelek fayde min ji wî dîtiye û gelek spasiya wî jî dikim belê. Min gelek palder hebûne bo vê teqrîben sê çar hevalekê min bûn ew jî gelek nêzîkî min bûn Mihemed Broslî û Emer Silêman bes rahênerê min ê serekî Azad Şingarî bû. Betalê Kurdistanê, betalê Dihokê, betalê Iraqê, betalê Ereba bû hemî kesî niyasin. Ev ê henê gelek harîkariya min a kirî di va tişta de. Her wesa Mihemed Wermêlî jî ez birî me çendîn bitola. Ev her dukê tenê gelek harîkarê min bûn yariya min de. Bar bike ez tijara va ji bîr nakim û hemî gavê li ber çavê min. Belê. Ez teqrîben gelekî biçûk bûm. Emrê min heft heşt sal bû min hez vê yariyê kiriye. Gelek tasîr û tişt min hebûne risim li dev xwe tilgirtin. Yanî dibêjin ev e min hez vê yariyê kiriye ji biçûkatiya xwe. Ji zarokên ya xwe. Ev tişte henê ketiye serê min gelek hez leş ciwaniyê kiriye ji ber hindê ev tişte henê min dest avêtê û kiriye belê. Ne bawer bike ez xwe dibêjim çi rastî bo vî tişte henê nîne. Çunkî yarîkerê leş ciwanî taban exlaqeke wisa serî de dest pê ke ew şara û tişta naketin evê tenê. Ya duê jî bi min gelek ca gulê bet bijne ker mûsek tiştek vê bikevî dê leş wî vebî tu nizade çi lê dev tişte henê jî hemî nîne. Taban kemal ectam leş ciwanî tiştekê hosa ye li ber çav wextê mirov bînî dê bînî rastayê mezin e cismê wî û zexm e û dê alemek hizreka dî ketine evê henê bikir nayê tan evê henê hinde şolê dixele dî ketan evê henê nizanim çi ye tiştek vê kevî dê vebît ev tişte henê xir nîne. Min heta nûke kes nedîtiye welê hatî û min bi xwe jî ser min bi xwe jî nehatiye ev tişte henê ez bêjim ev çi ji bo vî tiştê nîne. Me gelek yarîkerane di Dihokê de cismê wan gela mezin e bes bi serê kesê nehatiye. Ez bawer nakim ev tiştê henê alemek wisa dibînît bes ez bi xwe dibêjim tiştekî gelekî xelet e wisa nîne. Bawer bike 2005 min dest avêtiye vê yariyê 2007 û 2008 û 2009 pila yekê min bi dest xwe veyînaye li ser parêzgehê Dihokê û her wesa ji derveyî Dihokê jî û teqrîben 2011 ez derketîme ji welatê Kurdistanê beref welatê Elmanya çûyme. Li wêrê jî teqrîben par heyva sê çar bû. Hostan pila yekê bi dest xwe veyna dikêşa 65 kîlogram da û her wesa ev sale jî du caran pila yekê bi dest xwe veyna li ser şebabet Almanya berî heyv û nîva wisa ser şebabet Almanya hemiyê pila yekê bi dest xwe veyna dikêşa 65 kîlogram da û her wesa li bo bitola miteqedima jî dibêjin yariyeka miteqedim yanî li avê dikevnê teyn yarîkerê dikevnê teyn li wezna 65 du isbi'a piştî hingî min pila yekê bi dest xwe veynaye û hatî me hilbijartin her wesa bû yarî bû yanê dahatî wekî teqrîben dibêjin Bayern Munich ez hatî me jê girtin bû Bayern Munich li heyva deh botoleka diya Almanya bikem yariyeka Almanî bikem û her wesa bû qaremaniyeka ji derve Almanya qarema Ewropa hatî me jê girtin li kêşa 65 kîlogram de. Li vêrê min bû tîmêt milî jî kiriye û teqrîben bi du sê caran jî bû Nadî Pîris. Ev yana bû Nadî Pîris kiriye belê bû yana henê û teqrîben bû yana Pîris du caran sê cara pilekê bi dest xwe veyne. Li vêrê teb'an e yarîgerêt me yana Pîris ez bû yanî yana Pîris tat me xwarê li va qaremanê tenê de Yarîkerên me dibêjin baştirîn yarîkerên li Asya hemiyê. Yani yekê ji wana Nizar Xezalî ye, yekê ji wana Azad Şingarî ye betalê Kurdistanê û Duhokê û Iraqê û Ereba ye. Her wesa Emer Silêman, her wesa Nisret, Şewket ev ê tenê hemî qaremanê gelekê zîrek bûne. Min tu ya teqrîben çendîn cara jî li gel wa çûme yanê yarîkerê ji derve hemiya pilakê bi dest xwe veyne. Di kêşa min jî da kêşa min geleka kêm bû wextê ez li vêrê teqrîben 55 û 60 min dikir. Bes yarîkerê baş nav de hebûn belê. Yarîkerê me Duhokê neş yarîkerê xirab bûn. Ji destpêkê botola min yarîkera min ya ewlîka, qaremaniya min ewlîka ya êkê min bi xwe kiriye. Ya duwê jî teqrîben hatime hilbijartin bû Bayern Munich ji ber ku pilakê dest xwe veyne. Û li heyva deh ez bû Bayern Munich bikem inşallah li botolet Ewropî. Qaremanê cîhanî et Ewropî efwan. Li Duhokê yarîkerê gelek xudan hêz û şiyan me hene. Û teqrîben ji wanan eger em bêynê û seh bikeyne vî tiştê henê teqrîben ji wan ev ê bû yariyên Duhokê têne xwarê û Kurdistanê gelekî ji wana çin pilêt maser bi dest xwe ve bînin. Gelekî ji wan çin pitir pêş çav biçin. Gelekî ji wan çin yanî qaremaniyet mezin bi dest xwe ve bînin. Bes ez bînim li Duhokê yanî ez çi bêjim piçekê ya kêm e ji ber ku çibûna hête kirin ev ê tenê neşên çi bikin paştir biçin. Ez dibînim yê paş ve hatîn û pêştir neçûyne. Ev ê bihatiye kirin yê çûyên geheştîne hedefet bilind û mezin. Bes gelekê ji wana yê mayîn eger tiştek bi wana bête kirin ew dê pilêt mezin dest xwe veynin. Yekî ji wana Azad Şingarî yanî Azad Şingarî eger em bêyîna sehkeynê ew şid botolê cîhanî bi dest xwe vebînît. Ew şid gelek pilêt mezin dest xwe vebînît. Kurda bînte berçav. Bawer bike hindî ez bînim yarîkerê me divêt baştir biçît. Baştir jî diçît, ne ku naçît bes palderê di vê yariyê dikêm in. Ez bînim gelek dikêm in. Arîkariyeka geleka kêm e. Teb'an eger pîçeka arîkariyê bo bête kirin yarîkerê me ji ne ji yarîkerê xirab in. Ji yarîkerê gelek gelek baş in. Dişin pilê gelek mezin dest xwe vebînin. Ev yanê tenê ez dibêjim lej ciwanî û tapa pey eger em bihîne evî tiştê henê tapa pey Ez xwe dibînim ne gelek a bi zehmet e. Bes leş ciwanî ev ê leşekî çêdiketin. Leşê xwe bedil biket, bikete leşekê dî û bê divî cismî bedil ket bikete tiştekê dî yanî ez dibêjim gelek a bi zehmet e. Eger tiştek bi va bête kirin ev nadiyê bo tepa pê dikin. Eger nîva wel kemal ecsamekî serif ken, li betalekê kurdî serif ken, qaremanekî kurdî bawer bike Ez dibînim ne ne tiştekî xirab e. Bes ez nizanim bo çi ev tiştenî nayê kirin ez vî tiştî nizanim dê çi bêjim. Sed ji ser sedê. Yarîkerê te vî tepapêyî em dê bêjîn tepapêyî em dê dest avênê ji zarokên ya xwe bila tepapêyî dê ket heta emrî dibîte teqrîben jî dibîte 25 sal 30 sal çêbît ew ne çê çê li dewletê Ewropî elemê Kurdistanê alayê Kurdistanê bilind biket. Bes em dihên sehkeyne leş ciwanî, leş ciwanî demekê gelekî dirêj pê nevît. Pênc salan, şeş salan. Yani ev kema leş samekî zîrek bît, leşekê can hebîtin. Me gelekî tenê leşê canê tenê ew şên li cîhanê alê Kurdistanê bilîn ken. Belê, tu dibînî jî her wesa çi tapa pê me nediye çi Kurdanî çûn tapa pê cî elemê cîhanî bilîn kirî bes em bînîn Nizar Xezalî serê me Kurda bilîn kir. Li cîhanê alayê Kurdistanê bilîn ket botolê cîhanî bi dest xwe ve tînît em Kurd înayne ber çav ewî em gelek înayne pêş çav. Yanî gelek gelekê diheyn li Ewropa Em dê behsî wî ken kes nanyasît. Bes em dibêjin Nizar Xezalî deh caran behsê Nizar Xezaliyê kirî. Alman niyasin, Îtalî niyasin, Elban niyasin, Ereb niyasin ji derve gelek wî niyasin. Yani ev ê henê mirovekî gelekê berçav e. Ew çi kurtî nane berçav bi leşekê can. Bawer bike ez bêjim eger harîkariyek bo vana hebîtin hindekê ji vana ji bêjê bêne girtin bo botolê ji derve û Ewropî tiştek bo bête kirin Wekî mesrefek biçîk bes bi vana bête dabînkirin, ev ê tenê pilêt geleket mezin di dest xwe veynin. Belê, ez nizam dê çi bêjim jî, çi bi destê me nîne eger ez da bo hemî kesî kem. Belê, yekê ji wan ez eger harîkariya min hatba kirin li vêrê, ez neçûme ji welatê ji derve û xwe ji Kurdistanê dîrê xistba û bo yariyê hindek cihên dî yarî kiriba. Bo yarîkerên dî yarî kiriba an jî bo Kurdistanê nekiriba. Ev tiştê henê min gele pisyar kir ez ji derve bûm. Min diviya bo Kurdistanê bime xwar. Alaya Kurdistanê bilind kem. Kesê çi pîte neda ser min. Kesê çi pîte neda. Kes li min nebûa xudan. Heta vê gavê hîn li min bûyne xudan. Ez gelek spasiya we dikim. Gelek memnûn im şewe hîn li vê rê hazir bûn ev zehmeta mezin kêşey. Ez gelek spasiya televîzyona Behdînan sa dikim. Ku li vê rê hazir bû li xwe min kiriye xudan. Bawer bike li welatê ji derve yanî heta alema biyanî çi eleqet bi vê yariyê ve nîne, rêzeka geleka mezin bo yarîkerê asinî didanin. Rêzeka geleka mezin bo Kemal Ecsamî didanin. Bo leş ciwanî. Em bînîn ez gelek cara li bazarî derdikevim çime bazarî ve erdê tenê ez bînim alem çavekî gelekê can sehtkete min. Û harîkarî jî teb'en ya heye. Harîkarî pitirî hemî tiştî harîkariyê li evê tenê dikin. Em bo çî dibînîn betalêt Ewropî û Emrîkî hemî du caran dî yarîkerên me ne. Pilêt mezin bi dest xwe ve tînin. Yê me neşên vê tiştê henî bi dest xwe ve bînin ma çi şê me yê kêm e û şîwakê me. Teb'en du beşerin wekî yek in. Tu dîbînî evê henî çêdibî ji wî xirabtir e jî pilêt gelek mezin bi dest xwe ve înan ji ber ku harîkariya wî tête kirin. Ji ber ku hikmetek harîkariya wî diketin. Ji ber ku ne hikmet, xelkek harîkariya wî diketin. Ya dî nadî û evê tenê hemî harîkariya Kemal Ecsamî dikin. Ne ji ber Kemal Ecsam ku ez bijim bes bo Kemal Ecsamî, bo hemî yariya dikin. Bes ez bînim li Duhokê gele tiştê têne kirin bo tapapê, bo selê, bo evê tenê, bo tensê, bes bo yarîkerê yana cismî yanê cismî wisa dikin. Çi bo nehatiye kirin. Ez dibêjim tiştekî gelekî kêm heger hat bîte kirin jî tiştekî gelekî kêm ê bo hatiye kirin. Ev tiştê henê ez dibînim ez ê ji derve bo aletên me çi ferqî ya wisa mezin nîne. Bo aletan çi ferqî wisa tiştê wisa mezin nîne. Yanî çi cêwazî wisa nînin mirov bêjîtin ev eş vî asinî ye an ev eş vî tiştê henê ye an ev eş vî gêretî ye ev neyê baş e ev henê baş e. Ev eş hindê ye Taban hindek dêne ya nadiyê ve hema çin dîl dîv serê xwe ma dêl vêrê ket dêl wêre henî ket dêl wêre henî ket çê harîkarî ne ku harîkarî ez dibêjim qesda min pare bî tiştek wisa bî ev tiştê henê ne evê tenê mihtacî rahênerê baş in rahênerê gelekê baş evê çûn pilêt mezin dest xwe veynin dîtî ka ev yariya çawa ye ne hema yarîker bête jor ve biçî til vî tiştî li dîv serê xwe biket tiştenî li dîv serê xwe biket destê xwe hundelê biket sîngê xwe hundelê biket pêt wî zirav bin an milê tî zirav bin an xwar bibîtin ev tiştenê gelekê teyne ez bînim gelek yarîkerên me jî xirab in ne ji ku dibêjim baş in hemî gelek yarîkerên me xirab in jî ez bi xwe amade me bi reha xwe giyanê xwe ve ne bu yarîkerekî ku cismekî çêket bu Kurdistana xwe bu her kesekî ev şêm wî pêştir bêxim û ev şêm harîkariya wî bikem ez bijim ser her du çavên xwe. Bûyana min kiriye. Taban berîngî jin behs kir bû Nadî Pîris. Yana Pîris. Min kiriye bes ez dibêjim niha bûye yan na zêrevanî. Ez ne mitekidim bes ez dibêjim yana zêrevanî ye niha. Piştî ez derketîm navê bedil bû. Eger min bû evê yana henê yarî kiriye û rahênerê me yana Pîris Mihemed Wermîlî bûye, Mihemedê Zêringir. Bi rastî wî gelek harîkariya min ya kiriye. Wî ez yanî palderekî bû bo min ku ez qaremaniyê leş ciwanî bime xwar. Yekemîn qaremanê leş ciwanî ez hatî me xwarê min bû yana Pîris kiriye û rahênerê min jî Mihemed Wermîlî bûye. Palderê min gelek harîkariya min kirî Mihemed Wermîlî bûye. Belê. Karên dî min gelek kar kirîne û bi şev jî min yariya lejciwaniyê kiriye û li çendîn qaîd Duhokê jî min ev yan ev yariye kiriye û gelek şolên dijî ya karê dijî berra kirîne. Ne ku yanî ez kesek bim bes bi asinî va bime girêdan ji ber ku karên dijî gelek min kirîne belê. Oros wextekî laabê me bû. Li def me temrîn dikir û laabekî guhdar bû. Ji feqîriyê xwe de li vêrê ne şefqetî ne çû Almanya. Almanya jî berdewam da temrînê xwe. Botolat hate xwarê. Bû qehremanekê zîrek û pilayekê bi dest xwe veyna ser westê xwe. Em gelek gelek supasiya wî dikeyn û vê govê jî hatiye Kurdistanê li Dihokê li def me û gelek keyfa me a pê hatî û Ez gelek gelek pê keyfxweş bûm ku Aras betalekê gelekê gencekê jî hatî di alayê Kurdistanê bilind ket. Her dewleteka wî vêt bes piştevanî hebî tarîkarî her dewleteka wî vêt diçit dê netîceyî nib. Nisbet kaka Arazî jî şebabekê gelekî zîx e û yê bi cisaret e jî. Berî çend saleka jî Dûkê temrînê dikirîn û gelek muşareke parêzgeha Dûkê jî dikirîn û eqlîmî jî encamê gelekê baş dest xwe vê tînin. Pîrozbaya arazî dikin, serê me yê pê bilind e, taybet parêzgeha Dûkê û paşî eqlîmê Kurdistanê qet. Her kesek di jiyana xwe de çendîn hêvî û umêd hene û bi zavê diket ku ewan hêvî û umêda bi cih bînît. Aras Adnan êke ji wan kesa ku eve çendîn sal e ketiye di nav cîhana werzişa leşciwaniyê de. Her wisa êke ji yarîkerên leşciwaniyê li ser astê 65 kîlogram li welatê Elmanya. Hezo viyana bo her karekî wel mirovî diket ku hemî şiyanê di xwe bi mezêxît heta bi gehîta armanca xwe. Navbirê êke ji wan kesa hezo viyana xwe daye evê yariyê heta gehiştiye wî astî ku dibêjît, Hêviya min ew e ku rojekê bişêm qaremaniya cîhanî ya leşciwaniyê bikem û alayê Kurdistanê tê de bilind kem. Na min wekî ez dibînim çavdaneka baş ya hey bes ne bo hemî kesan. Yani ne bo hemî yarîkeran. Bo hindek yarîkeran têtin, bo hindek yarîkeran jî ez dibînim halê wa gelekî lawaz e. Çi bo nayête kirin, tiştekî wisa bo nayête kirin a pare ew serf diketin li xwe ku biçîte qaremaniyekê wan du sê heyvan de ew pare bo wî nayête zivirandin ve. Yanî ez dibînim tête kirin ne ku nayête kirin bes gelek şêwekî lawaz bo hindeka. Bo hindeka jî teqrîben ez çi bêjime te gelek baş e. Bo her weke destpêka min wextê ez derketîm çûyme Almanya ev yarî henê gelek li serê min dabû. Îndî min dîtî li vêrê çi tiştê hosa nehate ber ku bizanim ez bişêm pilit master bi dest xwe ve bînim. Pêştir ve biçim. Ji ber hindê min biryar da 2011 li heyva sê meha sê ez derkevim çima welatên biyanî li Almanya. Ji ber ku ez dibînim li Almanya gelek yarîkerên mezin lê ne û li Almanya em dibînin yekî ji wan Marcus Röhl betal alem e, betalê cîhanî li botolên cîhanî qehremanê cîhanî gelek ca bişikdarî kiriye wekî Ronny Hockey wekî gelekên dî Dennis Wolf ev ê tenê hemî li wêrê ne û piştî ez çûyme wêrê min dest li gel vana jî hey piçekê yanî dizanim ka çawa ez vê yariyê bi rê ve bibem û Belê ji ber vî tiştê hene ez derketîme û çûme. Ger. Kurdistana min bo min geleka xweş bû. Bawer bike li welatên ji derve ez pê zanîna geleke werdigirim. Ji wan qaremanên berê nûke min navê wan ayînay. Teb'en ew gelek harîkariya min dikin ew jî gelek tişta bo min dibêjin bes rahênerê min ê serekî Azad Şingarî ye. Li Duhokê dijîtin hemî diniyasin. Teb'en Azad Şingarî li vêrê pê zanîna de tem bi rêka telefonê bi rêka Skype'î van tiştê tenê. Belê heger yariya min li wêrî jî ez bi xwe yariyê dikim li wêrê. Rahênerê min ê serekî Azad Şingarî ye. Betalê Kurdistanê û Duhokê û Ereba û belê. Ji 2011 ta niha sê qaremanî. Qaremaniya êkê par bû li meha sê bû çar bû nehin tekîdim. Dest xwe veyne dikêşa 65 kilogram da. Her wesa ev sale ji du qaremanî li dîfik da berî heyv û nîvan û ya êkê û ya duwê jî berî heyvekê du zbûan piştî hingî ya duwêm dest xwe veyne her dikêşa 65 kilogram da. Ya êkê bi tola şebabêt Almanya bû. Digot bêjin ya gencêt Almanya li fûl de bi rastî bi toleka geleka pêz bû. Qaremaniyeka geleka pêz bû. Yanî hatiye nivîsan înternetî de baştirîn qaremanî ya ku leşên can derketîn 2014 de ew qaremanî bû min pişikdarî tê de kirî. Bar bike li bes ser astê Almanî bûn. Yekê ji wan jî ser astê Bayern Munich bû. Belê ya duwê jî li ser astê Elmanya hemiyê bû. Belê. Ez çi bêjim bo vî tiştê henê ez min xwe hazir kiribû, min xwe dirist kiribû ji bo Kurdistanê bikim. Belê. Teb'en telefona bi rêka telefona bi rêka hevalan hêr ve hove kesî çi pîta neda ser min. Telefona vî kir ya henê kir ya henê kir kesî çi pîta neda ser min. Kesê henê min digote hendeka bi xwe min dikire kenî. Yani ev tiştanê henîştî ku dibêjin eve biçîkek li gelekî daxî. Piştî hingî ez rabûm mecbûr bûm min xwe dirist kiribû zehmeteke geleka mezin kêşay. Ez rabûm min li yanekê bigerim li Elmanya. Tîşêrtek li ber min bû alayê Kurdistanê li ber ser pişta wî bû tîşêrtekî li spî bû. Çûme defrahênerekê Ewropî ku xelkê Tirka li Tirka dijîtin bes niha nûke li Elmanya. Ez çûme defî ev pisyarê tenê min jê kirin min got ez bikem bo bo te dihême xwarê û van tiştê tenê min gotinê ewî mercek havête ber min yanî ez çi bêjim min got ez nayême xwarê digote min şîna tu alayê xwe Kurdistanê rakey tu dişê alayê min jî rakey. Belê min jî biryar da ku ez ewlî nehême xwarê min got ez biçime mal em ez nayême xwarê ez çûme mal Taban piştî ngî bi sê çar roja ewî bi xwe telefona min kir exlaqekî gelekî baş serî dabû. Gote min eger tu bişêyî bêhe xwarê û em zanim tu hêşta wekî xwe te leşê xwe nexirab kiriye te hemî tişt nexwarîne. Teb'en ricê me geleka mezin jî ez deme ber xwe bo qaremaniyê tenê. Paşîngî Eyûb got were eger tu bişî eger te tiştekê wisa nekiribîtin leşê te her wekî xwe bîtin em şêyn te daxilî vê qaremaniyê bikeyn bes tema ne elhemê me bît ne yê hewe bît tu bi ser navekî wisa biçî ka dê navê te bît navê nadiya me bît ka dê çawa bît belê. Bawer bike ev yariya henê teb'en bo yarîkerekê nî, yarîkerekê destpêkê dest avêjtê bi wî du salan heta sê salan pê divêtin. Bes bo yarîkerekê eger ev cismek dirist kiribît, leşekê can dirist kiribîtin û hizreka qaremaniyê serî dabî teb'en sê heyvan berî hingî duhiniyat û ew şekir û ev tiştê henê û gelek av ev tiştê henê hemî dê işnafêne derê wekî Kolhîdratê wekî tiştê şirîn û birinc û ev tiştê tenê teb'en hemî bê don, hemî bê şekir, hemî bê qelewî. Ev ê tenê teb'en bi rêkandek proteîn û tişta jî tu şey leşekê can derêxî û bi rahênerekê baş tu şey leşekê can derêxî belê. Ev tiştê henê jî ez dibêjim ev tiştenê tê te kirin li berî qaremaniyekê. Her qaremaniyeka tu dest pavê jî bikey cismekê gelekî mezin çêkê gelekî can. Yani gelek ferq vî şindekî dî ku tu bişî pileka mezin dest xwe ve bînî. Ev jî tenê gelek baş in bes yani bu midekî nebû hemî demî. Teqrîben sê heyvan du heyvan zêdetir ne. Bawer bike ez xwe dibêjim ev henê heza min e ez çi cara ez neşêm vê yariyê bihêlim. Bes ez dibêjim heker Bo min baştir bît ez elemê Kurdistanê, alayê Kurdistanê bilind bikem. Dî bo min gele baştir bîtin ku ez ema neçim eger ez ne bilind kem. Ez hema desta ji vê yariyê berdem û neçim dî bo min gele baştir. Çunku ez dibînim, ez şemî kesa kêmtir nînim. Taban ewî çi hebît min jî ew tiştê hey. Ewî çav hebin min jî ev çavê te heyîn. Ewî dest hebin min jî ev destê te heyîn. Boçî ew dê bilinket ez neşêm bilinkem. Yanî hindek tişt dê bine asteng bes îşallah ev çi tenê namînin. Çi yarî dîn bara nekirîne bes ev yariya henê cara ku dibêjin ji zarokîn ya xwe min dest pê kiriye. Ji ber hindê min çi wext nebûbû hindek yariyên dî. Ez zanînim ne hind baş in bo vî tiştê henê bes ez dibînim gelekê te heyîn bine asteng rêka vê yariyê de. Ez du sê navan jî dizanim bes ez nabêjim ji ber evê tenê çiku ew dizanin ew kî ne. Evê gelek xeletiya dikin di vê yariyê de taban ew dibêjin ez gelek hez vê yariyê dikim bes dibêjin ev e yê min e ev e baştir e ev ê henê henê ye taban Kemal Ectam leşekê can li ser mesrehê divêt serî bêta birîn ew ne sehkete serî wî vêt serî wî nemînte li ber çavê wî vît ew sehkete cismekî leşekê can ka kî xwe wastandiye kî hejî pila êkê û duê û sê ye. Bawer bike hemî kes neşên rêve bibin. Taban heger min nedît bîtin û ez cara ewil bibînim, cara êkê bibînim ez nizanim çi biryaran ji dev xwe bidem. Bes gelekê di heyîn ez dibêjim yanî ew çi ji vî tiştê hene nazanin û dihêne di nav nav de. Yanî ez dibînim ji ber çi me gelek yarîker hene çendîn yarîker tûşî mişkilêt mezin bûyne û doktoran va erdit hene û hatîne emeliyatkirin hatîne Badînan sat ez seh dikem hemî dema. Bo van bi rastî mirov neşî diba çi bêjîtin. Ez gelek spasiya dikim ku min dest pê got min li vêrê amade bûn bo min û bo gelekî dî jî hîn her wesa diçin van tiştanê dikin. Bi rastî hîn xudanê vê yariyê ne. Ez şêm bêjme we yanî li def min hîn xudanê va nadiya û yariyan e. Çunku hîna berçav hîn hemî tiştî ne berçav. Hîn gelek rast in va tişta hemiya tîn ne berçav û ez Gelek gelek cara jî seh dikim gelek beşerê hey min nedîtiye ez badî insan da dibînim rêka hewe ez van gencê tenê hem ya dibînim belê. Di mayik peyva min ez dibêjim bo her yarîkerekê bo her cismekê can bo her le'be ku hebît her yariya ku hebît evê tenê diken di mahîk tişt bi rastî xwe biwastînin bo vê yariyê û serê me Kurda hemî gavayê bilind bîtin wekî ku em bînin vê gavê bilind û çi caran tûşî mişkîlê tenê çi mişkîla û çi nexweşa nebin înşallah gelek spas. Belê bînerê jî bînerên baniyan sat. Ev em geştine dimayîka bernameyê xwe, bernameyê stêrên werzişî heta xelekeka dî û werzişvanekê dî û stêreka dî her mînan şad û bextewer.